Yanî konferans hat lidarxistin û ew konferans yanî destê xwe dan hevdû û vegeriyan. Mumkin e danûstandinek hebe ji bo şandekê vê şandê bi çawî yanî teşkîl bikin. Lê hedefa armanca sereke ji vê ji vê komcivînê ya komxebatê asas Ku cara yekemîn ku beşê siyasî bi temametî kurdî di dibin wek bêjin sexfekî de bi hevdû re mijarekê taybet, mijarek girêdayî netewa kurd û mafê netewa kurd di Sûriyê de girêdayî wêna û bê cûdabûn. Yanî bê ku em bêjin meselen hinek hebûn nexwestin hazir bibin qebûl nekirin ya bi temametî gelkî bi erenî vê meselê nerîn û bi temametî beşdar bûn bi rengekî dilxweş yanî beşdar bûn û gelkî alîkar bûn di vî karî de û gelekî jî ev nerîn ya jî ev însiyatîf alîkar bû pêr ku yanî mutefeq bûn ku no ev însiyatîf bilfiil pêwîstiya wê na heye ku no yanî danûstandinek çêbibe. Ev ev 14 sal partiyên me temametî yanî xweşik li hevdû rûneniştin, hevdû nedanûstendin. Çalakiyê ku hebûn berî ana ku çêdibûn tim û daîm beşek jê kêm bû. Li kîjan alî çêbibaya beşek tim jê kêm bû. Ana wek cara yekemîn hemû beşên siyasî û ê kurdî ji dervî meselên tîmaatê fikrî û îdeolojî û ewana ji dervî wêna bi temametî giş dibin sexfekî de û nîqaşek gelkî serkeftî kirin.